Temaşvanên hêja piştî çinîna cehê bejî cotkarên Rojavayê Kurdistanê jî îro dest bi genimê bejî kirine. Ji xwe hûn dizanin saleke cudayî salên derbasbûyî ye. Cotkar pir ji berhemê îsal razî ne. Ji xwe li ser asta Rojavayê Kurdistanê nêzî 6 milyon dolim bi ceh û genim, idî û avî hatiye çandin. Çav li rê ye ku îsal saleke bi xêr be. Her çendî ku berhemê îsal yê ceh pir baş e, niha jî genimê idî ye. Yê bejî ye em dibêjin, hema bêjin ew jî weke ê avî ye. Çingî ku îsal cudahî di navbera avî û idî tune ye. Ji ber saleke baran tê de pir pir zêde hatiye, bêguman bandora xwe li ser rewşa çandiniyê kiriye. Cotkarên Rojavayê Kurdistanê jî çav li rê ne ku îsal ew ê ji bo wan saleke cuda be. Ji xwe hûn ji bîr nekin ku îsal piştî ew nîqaşên ku demdirêj yên ku di navbera cotkaran û hikûmeta demkî de çêbû ji bo nirxê genim li halê hazir nirxê her tonekê 390 dolarê Emrîkî ye. Ji bo amadekirina pêşwazkirina vî berhemî jî li ser asta Rojavayê Kurdistanê zêdeyî 20 navendên kerînê niha di amadekariyê de ne. Ji xwe ew ê bi dokme û çewalan jî bê kerîn. Her wiha li gorî ku ji me re hatiye ragihandin, kîs jî dibin ku cotkar têxin kîsa jî ji ber ku nirxê çewalan pir buha ye.